Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Veliyyus salihin. Ve la udvane illa alel kafirin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina ve habibina Muhammed ibn Abdullah ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Esselamu aleykum ve rahmetullahi teala ve berekatuhu. Xuşk û birayt rêzdar, Misilmanê Xudan qedir, mirovê hêja. İslam dînê Xwedê Teala ye. İslam ji silmê hatî, ji aştiyê hatî, ji xweşiya hatî, ji ronahiya hatî. İslam ew dîne ye Xwedê Teala jê razî bûy û Xwedê Teala qebîl kirî bo beşeriyetê, bo ecina. İslam ew dîne bûye ew dînê hemî pêxemberê Xwedê silawetê Xwedê Teala ser hemiya bin. İslam menhecê Xwedê Teala jê razî bitin dunyayê de û li qiyametê. İslam ji xeyrî İslamê Xwedê Teala çi dîne qebîl nakitin li qiyametê. Rast e hebûyne û rêkdayne xeyrî İslametiyê karê xwe bikin bes ya gotiye me İnne'd-dîne indellâhi'l-İslam. Û ya gotiye me ve men yebtegî geyre'l-İslâmi dînen felen yuqbele minhu ve huve fil-âxireti minel-xâsirîn. Dunyayê de ji nayê te qebîlkirinê û li qiyametê ji mirovekî xisaret e. İslam e dînê ecina jik, dînê ewil û dumahîka jik. Û me'na İslam jik ev e, El-İslamu huve'l-istislamu lillahi teala bit-tevhîdî vel-xudu'u lehu ve't-ta'atu lehu vel-inqiyadu lehu. İslam la ilahe illallah e. Wahdehu la şerîke lehu. Yani mirov xwe teslîmê emrê Xwedê bikitin. Xwe bişkînit bo Xwedê. Xwe rezîl kitin bo Xaliqê xwe, Xaliqê kewnî. Ev mexlûqatê te hemiya xwişkandî bo Xwedê Teala. Yani guhdarê ezîz bînerê xweş dibî. Kewnî xirekê, ne bes mirov. Li gerdûnî xirekê, her li erdî, her li bin erdî, her li behra de, her li cewî esmana, her ser esmana de, her ji mexlûqatê di kaînatê di heyî yanî zînde yî zîndî dixwinan reh, her ji cemadata tiştê bê reh yî camid. Ew kesê ne misilman bit ew kese ew mirove yî şad e. Yanî her wek ku du şare êk bêtin êk biçitin. Ew şare'ê xelkê çitin tu tu wê re bê. Tu tu şare'ê dî re neê. Nefsî şare'ê re sayî dî re tu bê. Hingî dibêjine te mirovekê şad yê xirab. Eyn dunyayê jî de ew kesê bo Xwedê nekitin û ne yanî ne mirovekî misilman bitin mirovekî şad de di kewnî de ha behs kewnî dikin. Rast e pitiriya xelkî kafir in. Pitiriya xelkî ne misilman in. Pitiriya xelkî îmanê bi Xwedê naînin. Ev e merûf e meşhûr e. Bes em ê behsî kewnî xirê dikin. Ev roja tu li esmanê dibînî. Ev heyva henê bi şevê derdikevitin. Ev nicûm û kewakibê tenê û mecerratê tenê. Ev gayên mezin, hîtê mezin, fîlê mezin, hêştira henê, ev mêriya biçîka zer, ev mexlûqatê di avê de hemî bisilman in. Ve în min şey'in illa yusebbihu bihamdihi welakin la tefqehûne tesbîhehum. Îzen li verê bo me diyar dibitin, Xwedê Teala ji me xastiye em bisilman bîn. Û em îbadetê Xwedê bi tenê bikîn. Tewhîd û êktaperêsiya Xwedê parêzîn. Tewhîda rubûbiyetê, ku me îman hebit Xwedê ye, Celle we Ala Xaliqê me. Em ê çêkirîn Allah e. Em ê zîndî kirîn, dê me mirînitin, rizqê me ditin. Ew e tedbîr û tesrîfa kewnî dikitin, ew e pirêvet bitin. Ev e tewhîda rubûbiyetê. Tewhîda uluhiyetê me îman hebitin ji xeyrî Xwedê Teala perestin bo kesê nayête kirinê, îbadet. Îbadet bo xeyrî Xwedê nayête kirinê Celle we Ala. Xeyrî Xwedê Teala çi melaîketekî muqerreb bitin, nêzîkî Xwedê bitin, çi pêxemberek û nebiyekî mursel bitin, Çi darek bit, çi berek bit, çi weliyek bit, çi şêxek bit, çi melayek bit, seyîdek bit, ebeden kes wana bi kêr îbadetî nayêtin. La îlahe îllallah. Ew mirovê tu çî ser qebrê wî û dua jê dikî, ewî jî dua ji Xwedê dikirin. Heke mirovekê salih bitin. Ew pêxemberê tu hewara xwe digehîniyê, saxiya xwe de, nîşa xelkî dide û ewî jî hewar dikire Xwedê Teala. Ew mirovê tu îtîmada xwe diye ser wî, wî tiştî û ew îtîmada bes bo Xwedê çêbibitin, hingî ewî tiştî jik, ewî kesî jik îtîmada xwe, tewekkula xwe bes daye ser Rebbil Alemînê. Li vêrê xwişk û birayê te rêzdar bo me diyar dibitin ku mirovê bisurman an hemî mirov bes Berê xwe bidine esmanî ku Xaliqê wan e li wêrê heyî. Û îbadetê Xaliqê xwe bikin û çi şirîka bo Xwedê Teala çênekin. Û bo me diyar bitin kakilka suhbetê û babetî eve ye ku hemî perestina mirovî bo Xwedê bi tenê bitin. Heke bo Xwedê nebit nayête qebîlkirinê. Çikî her perestin û îbadetekê bitin, her emelekê salih hebitin du şertê teyin. Şertê êkê, Ev emele bo Xwedê bi Celle we Ala en yebtegiye bi zalike weche Allah el îxlasu lillah ev yek her taatek û her xêrek û her başiyeka tu dikî niyeta te bo Xwedê bit safî innemel a'malu bin niyat ve ma umiru illa liya'budullahe muhlisine lehu'd-dîne hunefa. Şertê duyê El-mutabaatu li Resûlillahî sallallahu aleyh ve sellem. Tu li dîf suneta pêxemberê Xwedê biçî. Ew dîn û rêk û rêbaza pêxemberî nîşan me day, em li dîf biçîn. Ana ku vit me erkanil îman jî hebin. El-îmanu billahî ve melaîketîhî ve kutubîhî ve rusulîhî vel yewmil axirî ve tu'mine bil qederî xeyrîhî ve şerrîhî. Ev hemî erkanet îmanê ne. Û ev eqîde hene û ev îmana hene xweş Ademî aleyhîsselam heta pêxemberê me heta qiyametê hemî êk e. Te çi got Seyda? Min gotî dînê hemî pêxembera, dînê filê dirist îslam e, dînê cihiyê dirist îslam e, dînê Îbrahîmî îslam e, dînê Îsayî, Mûsayî îslam e, dînê Ademî îslam e, dînê pêxemberê me îslam e. Ew îslam e çi mane ye? Îslam yanî te îmana bi hemî pêxembera hebitin. Eger te îman bi hemî pêxembera nebitin tu ne musulman î, tu kafir î wel'iyazû billah. Îman bi hemî kitabê semawiyê dirist hebitin, Încîlê, Tewratê, Zeborê, Suhuf Mûsa, Îbrahîm û xeyrî wana. Îman bi hemî melaîketa hebitin. Roja qiyametê hebitin. Qeza û qederê hebitin. Erkanet îmanê û îslamê an îmanê em behs bikîn hemî êk in. Kelîma tewhîdê û la îlahe îllallah nik hemî ummeta berî me jik La îlahe îllallah bes îlahekî bi tenê ye. Çi şirîk û heval nînin. Û Pêxemberê me jî sallallahu aleyhi ve sellem dibêjte me ed-duau huwel îbade. Di rîwayeteka dî de ku mana wê dirist e dibêjit ed-duau muxul îbade. Duakirin wextî yek mirovek biçite çet cewekî îmanî û ruhanî de û hedesê xwe bilinkî esmana û gel Xwedê Teala biaxivî ya Rabbî tu me bi ser bêxî, ya Rabbî tu me nacih bikî, ya Rabbî tu me ji bela û qedayê dinyayê parêzî, ya Rabbî tu miletê me parêzî, ya Rabbî tu zalima bişkênî, ya Rabbî tu eyarekî bidiye min, ya Rabbî tu rizqê min berfireh bikî, ya Rabbî tu zewaceke baş bi rizqê min bikî, ya Rabbî tu halê min xweş bikî, ya Rabbî tu deynê min ser min sehl bikî û qeza bikî. Ya Rabbî tu birînê me derman bikî, nisaxê me sax bikî. Ev hemî ji Xwedê tête kirinê ye. Ev duayê me kirî neke ji xeyrê Xwedê bitin, ji xeyrê Xwedê melaîketek bit, darûberek bit, haşa pêxemberek û weliyek û şêxek bitin, sax bit an mirî bit hemî dê bite şirk. Her wec ku tu çûye nik qebrekî û nik kesekî te gotî Ya Rabbî min niyete ez bikim du rikaet nivêja spêdê bo filan şêxî. Dirist a ne? Dirist nîne. Îdî noxtî dirist nebitin. Hingî naçe bit bo xeyrî Xwedê Teala bête kirinê. Naçe bitin ebeden dua ji xeyrî Xwedê bête kirinê. Û em ji bîr nekin ji xwişk û birayê Rêza ku hej ji babetê tewhîdê û eqîdê ye ku mirov Hemî şiklêt xwe xwe teslîmî Xwedê bikit Xwedê xwe bo Xwedê bi rezî dikitin. Çike em ebdêt Xwedê ne. Tu vika bibêjî yekê ebdê min qebîl nakitin bes me divêt me nevêt em ebdêt Xwedê ne. Em ebdêt Xwedê ne Celle ve Ala. Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem dibêjit men men lem yes'elillahe yaghdab aleyh. Ew kesê dua û hewar nekite Xwedê Teala Xwedê jî aciz dibit. Şertî ne hemî gava tu tiştekê ji Xwedê bixwazî. Hinde cara bije la ilahe illallah. Efdalu zikr la ilahe illallah hedîsa peygamber ya sahih sallallahu aleyhi ve sellem. Ve efdalu duai elhamdülillah. Ama hemda Xwedê bike. Hemda Xwedê bike her weş ku te tiştekî ji Xwedê xastiye ve ji newekî dua ye. Li wekî de sohbeta me dirêj nebitin. Meqsed û merema me bi vê sohbetê ev ye ku em xwe û eyalê xwe, guhdar û bînerê xwe, xwişk û birayê xwe, bisilman û xeyrî bisilmana berê wan bidine Xwedê Teala bi tenê. Ev e îslamet ye. Pêxemberê me ku Allah Teala behsî wî dikitin bêjtin Qul inne salatî ve nusukî ve mehyaya ve mematî lillahî rabbil alemîn la şerîke lehu ve bîzalike umirtu ve ene minel muslimîn ew ewwelul muslimîn. Yanî nivêj û taet û îbadatên min Nusukêt min bi kuştina heywana hemî bo Xwedê Teala ye. Xudû û xudûa min hewar bû, recaa min, hêvî û daxwazêt min, rabîn û rûniştina min, saxî û mirina min, xwarin û vexwarinêt min, adab û exlaqêt min hemî bo Xwedê Teala ne. Ji xeyrê Xwedê, Xwedê Teala çi şirîk nîn, bes Xwedê bi tenê ye di van sohbeta de. Ji Rebbê Alemî dixwazîn ew îmana me qaîm kitin, gunehêt me bixefirînitin. Berê Busurmana evê dixelet, evê çine ser qebra û dua ji qebra dikin û welîya û şêxa ku ew ji wek me mirov in ha. Rast e merteba wan bilind e, bes nik Xwedê her ebd e. Dua ji wan nayête kirinê. Hawar ji wan nayête kirinê. Daxwaza eyala ji wan nayête kirinê. Ebeden eve şirkiyat in gelî Busurmana, gelî guhdara, gelî miletêd me. Em hemî hawar kirine Xwedê Teala. Çikî pêxemberêd me hemîya hawar kiriye Rebbil Alemînî. Em jî dê hawar kirine Rebbil Alemînî. Daxwaz ji Xwedê Teala dikîn ku em ew li me li dîn û dinya bisitirînitin, gunehên me bixefirînitin, me bi riyekî spî ser îslametiyê bibitin û me rakitin û bibite heşrê û digel pêxemberê xwe, digel Ebû Bekirê û Umerî û Uthmanî û Elî û hemî sehabiya Xwedê şemiya razî bitin, digel mirovêt welî û çak û salih yêt şehîd yêt razgo cem'e kitin, digel deybavêt me. Subhane Rabbike Rabbil Izzeti Amma Yasifun. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. Vesselamu aleykum.